Îsam Xûrî yek ji beşdarên Foruma Washington ji Washington li gel min e, nivîskar û û siyasetmedarekî Sûrî ye. Birêz Xûrî bi xêr hatî, dem baş. Min hez kir destpêkê bizanibim pêşeroja Sûriyê hûn sîstema herî baş çawa dibînin yanî li gor we sîstema baştir ji bo Sûriyê çi ye? Ji ber ku gelek neteweyên cuda li Sûriyê hene. Navendî ye, ne navendî ye yan jî sîstemeke federal ji bo Sûriyê guncaw e? Ez hêvî dikim di destpêkê de ku ez kaxizeke îro pêşkêş dikim û li ser ragihandinê ez ê pêşkêş bikim. Em daxwaza sîstemeke federal dikim ku hevahengiyek bi awayekî hebe ku em weko em hemû dizanin ne Sûriyeke yekbûyî tune ye lê 5 Sûriye hene îro. Em dibînin navçeya Rêveberiya Xweser, navçeya El Bab heye, navçeya li Bakur Rojavayê Sûriyê ku ew jî navçeya ku nav lê tê kirin hikûmeta Înqaz û her wiha hikûmeta rejîma Sûriyê jî navçeya hikûmeta Sûriyê jî her wiha Swêde jî taybetmendiyeke wê heye ku berdewam li wê derê xwepêşandan û mangirtin hene. Ez guman dikim ku yek Girtina Sûriyê bi awayekî bilez wê gelekî zehmet be di dema niha de. Li gorî nerîna min ez dibêjim pêwîstiya me bi nêzîkî derdora heft salan heye, derdora sala 2030 li gorî reşnivîsa ku ez ê pêşkêş bikim hûn dikarin wê reşnivîsê bibînin ku di dema heft salan de dibe ku em bikaribin hinekî pêşxistinê bidin her navçeyeke cografî. Dibe ku em wiha bikaribin di dawiyê de bigihêjin yekbûnekê di navbera hemû navçeyan de li jêr rejîmeke demokratîk ku malbata Esed tê de nebe. Helbet her navçeyek jî weke ku em dizanin taybetmendiya wê jî heye. Hûn li Amerîka dimînin, ev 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 sîstema ku tu behs dikî sîstema federalî, Kurd jî wê yekê dixwazin. Opozisyon piştgiriya vê daxwaza federalî dike li Sûrî, yanî meselen weke nimûne Îtîlaf. Bila em bi awayekî lojîkî hizir bikin, opozisyoneke yekbûyî tune, hejmarek ji opozisyonan heye, her yek bi awayekî cuda hizir dike, hinek jê daxwaza li gel rêveberiya xweser in, hinek li dijî rêveberiya xweser in, hinek daxwaza federaliyê dikin, hinek jî daxwaza navendiyê dikin. Bila em bi awayekî lojîkî biaxivin, hinek jî daxwaza şerîeta îslamî dikin, em nikarin hemû Sûriyan kom bikin û bicivînin di yek nerînê de. Hejmarek ji datayan di dest me de hene ku her navçeyek cuda em ê bibînin ku bêhtir kîjan navçe serkeftî ye li ser bingeha wê Sûrî dikarin bicivin û bigihêjin encamekê lê em bêjin sîstema rêveberiyekê bi xwe Bê sepandin li ser Sûriyan ev pêwîstiya wê bi amadekariyekê heye li ser civaka Sûriyê. Em nikarin bi awayekî lê binarin ku eger em li dîrokê binarin Exnaton bi şoreşekê li ser xwedayetiyan li Misrê rabû. Ew rewşa ku hebû ew kahinên ku li wê derê hebûn bi şoreşê li dijî wî rabûn û ew kuştin. Êdî guhertina ku em dixwazin ne guhertineke wiha bi hêsanî dibe. Em nikarin bi hêsanî guhertinê bi dest bixin lê pêwîstiya me bi amadekariyê heye. Pêwîstiya me heye ku em bikaribin Sûriyan hemûyan têxin yek çarçoveyê ku em bikaribin kar bikin. Ji ber vê yekê me ji hemû pêkhateyên Sûriyê de kes vexwendine û kesayetiyên ku hatine vexwendin ku kes in jî ji Gorapana Sûriyê dûrxistî bûn. Em dixwazin vê yekê bikin ji bo ku em bikaribin xurtbûnekê di van pêwendiyan de bikin. Ez weke şirovekarekî siyasî jî. Berî çend rojan hûn zanin Cebhet Nusra kete kete Efrînê. Baş. Lê biryar bi awayekî giştî tê standin. Amerîka got ne bi dilê me ye ku Cebhet Nusra ketibe Efrînê. Hûn li ser meseleya Efrînê qet ti nerîneke we heye, fikreyeke we heye yan jî Amerîkî cidî ne? Ferq li cem Amerîkiyan ferqeke cidî heye di navbera çekdarên opozisyonê yan jî Cebhet Nusra de? Derbarê tiştê ku em lê dinarin, Rêveberiya Amerîka arasteyeke wê heye li dijî terorê şer bike û berengarbûna terorê bike. Em dibînin ji demekê heta demekê hinek serkirdeyên terorê dikine armanc lê ne wek ku rejîma Sûriyê dike ku dema ku dinare dibêje ku terorîstek heye hemû wê navçeyê topbaran û bombebaran dike lê Amerîkî armanca xwe bi rastî destnîşan dikin û amaran distînin û zanyariyan distînin ji bo ku bikaribin bi wê rolê rabin. Hevpeymanek li gel wan heye li di nav ew jî di nav NATO de ye ew jî Tirkiye ye li navçeya Bab û ku nav lê tê kirin qelxana aştiyê û hevahengî di navbera wa û Tirkiye de tê kirin. Lê ez ne nûnerê hikûmeta Emrîkî me ku ez bersiva vê yekê bidim tenê dawiyê ez welatiyekî Sûriyê me lê Emrîkayê dijîm lê em dikarin arasteya Sûriyê li Emrîkayê gotûbêj bikin. Em berpirs in di ber kes û karên xwe de, di ber xwediyên xwe de, di ber zarokên xwe de, di ber penaber û koçberên xwe de pêwîst e ku em kar ji bo vê yekê bikin. Ez nikarim bersivê bidim di ber Amerîka de ku Amerîka çi dixwaze bike lê ez dibêjim ew di projeya şerê terorê de berdewam in. Pirsa Kurd li Sûriyê çawa tê çareserkirin? Kurd beşekî resen in ji gelê Sûriyê, kî bixwaze kî nexwaze ew kesûkarên me ne, ez bi taybetî ezmûneke min a gelekî hêja li gel gelê Kurd heye, ez yekem kes bû ku tayfeya Êzdî min raporek li ser wan amade kir û sê salan ez li min lêkolîn kir ji bo ku ez bigihêjim encaminan di vî warî de. Min nameyek ji Serok Beşar Esed sala 2007 2006 nema tê bîra min, min daxwaz jê kir ku perestgehek ji Êzdiyan re hebe, Pêwîst e ku Êzdî ji xaneya Îslamê bêne derxistin ji ber ku Êzdî ne misilman in û tu kesê Êzdî nikare ew destewajeya Quranê bibêje Eûzû billahî mîneşşeytanirracîm nikare bibêje ji ber vê yekê min ev yek ji rêveberiya Sûrî re şirove kir lê piştî wê ez gelek cara hatim vexwendin ji bo dezgehên ewlehî û gelekî ziyan gihişte min ji ber vê yekê. Min karek di vî warî de kir ji bo gelê Kurd min ev kar kir, me gelekî kar û xebat kir ji bo kesên mektûm û kesên ku sitem li wan hatiye kirin, ji wan kesên ku nav li wan tê kirin ecanib. Me kar ji bo wan kesan kir ku ji ber ku ji mafê wan e ew jî welat mafê wan ê welatîbûnê heye. Em weke koçber dema ku em hatin Amerîka piştî pênc salan ji mafê me ye ku em regeznameya Amerîkî werbigirin, welatînameya Amerîkî werbigirin ji ber ku ev regeznameya ku em werbigirin ji ya Sûriyê xurtir e û di pênc salan de em werdigirin. Lê çawa Sûrî ji welatiyê Kurd yê ku li Sûriyê ku xizmetê jî dike Nikare regeznameyê werbigire me gelekî kar û hewl da ji bo vî warî, me hewl da ji bo mafên rewşenbîrî, çandî û ji gelê Kurd re li Sûriyê ew gelekî resene weke çi gelê din, weke çi kesayetiyê din li Sûriyê bacê dide û ji mafê wî ye ku postên serok, serokkomar jî werbigirin. Îsam Xorî, ev jî hesasiyetekê li cem Kurdan çêdike yanî ku navê El Erebiyê li ser Sûriyê bimîne ji ber ku Sûriyê hûn bi xwe jî dibêjin ne tenê ya Ereban e yanî Sûriyê ya hemû miletên ku li wî welatî dimînin. Mecbûr e navê El Erebiyê li ser navê Sûriyê bimîne? Kurd vê qebûl nakin meselen. Derbarê min weke takekî, takekesekî ez gelekî guhdanê bi aştiya welatiyê Sûrî dikim li kû derê be çi Ereb be, Kurd be, Siryanî be, çi be. Ez behsa welatiyê Sûrî dikim ku ev hêleke sor e çi zarokekî Sûrî gunehê wî di stûyê me de ye. Ez fokusê nadim ser ji bilî gotina Sûrî. Êdî her wiha tiştekî din jî heye ku xelkek heye li Sûriyê çêbû, ji demeke dûdirêj li Sûriyê çêbû, ji dayik bû, mezin bû ku aliyek tenê ku erebî pêwîstiyê pê hebû. Pêwîstiya me bi wê yekê heye ku em kolanê amade bikin ji bo ku em guhartinê bikin. Em nikarin niha yekser ji nişkê ve bibêjin pêwîst e ev guhartin bibe. Hûn weke medyakar ji aliyê xwe ve Em jî weke lêkoler ji aliyê xwe ve em pêwîst e kar bikin, her wiha çalakvanên mafnas jî mafên mirovan jî kar bikin lê pêwîstiya wê bi demê heye. Em naxwazin rewşeke regezperestiyê dirust bibe çi kurdî be, çi erebî be, çi sûrî be, çi be pêwîst e ême gelek xalên hevbeş di navbera me de hene. Êdî gelek kêşeya me ne di nav de ye yan di alê de ye, kêşeya me di xwînê de ye, xwîna me yek e, xwîna me tê rijandin. Li hemû çarçoveya Sûriyê tê rijandin. Zor zor spas mala te ava be Îsam Xorî beşdarê dîdara Washington nivîskarekî Sûrî ye lêkolînvanekî Sûrî ye ji Washington li gel min bû.